Xudan Îsa Mesîh çavê wî li te ye. Dengê te dibîsê aniha. Xwedayê me hêja em navê te pîroz dikin. Gelek spasiya Xwedan ku te derfetek nû da me. Em bi hev re bicivin wek xwişk û birayan. Em bi hev re bicivin ya Xwedan ta ku da ku em navê te pîroz bikin. Perestinê diyarî te bikin hey Xwedan. Min ji te re bêjin bavê me tu hêja yî. Bavê me tu ya Xwedan tu tenê. Xwedan rêyedarî li ser jiyana me, li ser fikrê me, li ser dilê me. Li ser hemû aliyê jiyana me ya Xwedan tu tenê. Xwedan rêyedarî. Ji bo te tenê ya Xwedan em dikin çep kulîlî. Ji bo te tenê ya Xwedan em serê xwe dadixînin. Ji bo te tenê ya Xwedan em perestinê diyar dikin ji ber ku tu hêja yî. Vê demê jî ya Xwedan bi fikrê xwe, bi dilê xwe ya Xwedan em xwe dikin nav destê te de û em ji te re dibêjin Xwedan bi dilê me re biaxife. Xwedan bi fikrê me re biaxife. Bi birînên jiyana me re biaxife. Bi hemû xwestekên jiyana me re ya Xwedan îro di riya nameya xwe re bi me re biaxife ya Xwedan em dixwazin dengê te bibîsin. Gelek spas ey bavê me. Ku te zarokên xwe îro pîroz dikî. Her mirovekî li vê derê ya Xwedan bi me re civiyaye tu wan pîroz dikî. Her mirovekî vê nameye te dibîsê ya Xwedan te emir didê bi pîrozbahiyê ji bo wan. Ebdê xwe jî pîroz bike ya Xwedan bira daxwaziya te îro deriya min re bê kirin bi navê Îsa Mesîh. Emîn. Halîlûya. Me got Xwedayê me gelekî hêja ye em perestinê jê re bikin. Ji gelek mirovan hêjatir e em perestinê diyarî wî bikin. Halîlûya. Încîla Yuhenna beşa deha û ayeta deha dibêjê dibê diz tenê ji bo diziyê, kuştinê, helakkirinê tenê ji bo wan tê. Temam dike dibêjê dibê lê ez hatim da ku jiyan ji bo we hebe û tevahiya jiyanê. Xudan Îsa Mesîh dibêjê lê ez ji nav hemûyan, ji nav hemûyên ku hatin ez hatim da ku jiyan ji bo te hebe. Ne tenê jiyan, tevahiya jiyanê, mil il heyat, mil il heyat, tevahiya jiyanê. Dibêjê ji bo tevahiya jiyanê ji bo we hebe û yê herî qenc ji bo we bê, yê herî qenc. Mirovê di dinyayê de em tev jiyana xwe derbas dikin bi çi awayî? Em timî dibêjin em dibê jiyana me, yanî kesê ê ku jiyaneke gelekî pîroz derbas dike dibê jiyana min gelekî qenc e. Ew kesê hanê jiyanek kêm zêde yanî destê xwe li ber kesekî venake û nikarê tişkî ji xwe re bidê hev. Yanî jiyana wî baş e. Derbas dibe, ro bi rojê derbas dike. Yanî dibêje dibê jiyana min gelekî qenc e. Jiyana min di fikrê me de ev jiyana ku gelekî qenc e. Û em çi jî dibêjin em dibê şikir ji Xwedê re. Şikir ji Xwedê re. Û heger kesekî tiştek ji bo jiyana me got, heger xeberek hat ji bo pêşeroja me, em dibê di Xwedê ya bi xêr ke. Xwedê ya bi xêr bike. Emîn? Na em wilo em kurd wilo dibêjin. Xwedê çi bike? Xwedê ya bi xêr bike. Dema ku em wek mirovên bawermend em bi jiyana xwe bifikirin. Em mirovên bawermend in, em zarokê Xuda ne. Dema em bi vê jiyana hanê bifikirin û em dînin hember baweriyê zarokên Xwedê, Pirsek heye gerek em ji xwe bikin, ma gelo daxwaziya Xwedê ji bo me tenê em bêjin bila Xwedê ya bi xêr bike? Wek mirovên ereb çi dibêjin, dibê Xwedê xêra xêra Xwedê bila zêde bibe. Dibê ketter dibê dibê ketter xêrallah. Fêm kir? Bi erebî çi dibêje dibê bila xêra Xwedê zêde bibe. Bi ser me de zêde bibe. Kesek nabêje ya Xwedan şikir ji te re. Em werin ji xwe pirs bikin, daxwaziya Xwedê, plana Xwedê ku ji me re, ji jiyana me re amade kiriye, tenê ev e ku em jiyanek, em ne destê xwe li ber kesî vekin û ne jî em karin tişkî ji bo pêşeroja xwe bikin. Ev e daxwaziya Xwedê ji bo me. Gotina Xwedê vê tiştî ji me re dibêje, Hemû tiştê li ba Xwedê karê bidê me, tenê ev e, inu jiyana me Baş derbas yanî ro bi rojê derbas dibe. Ev daxwaziya Xwedê ye ji bo me. Xwedê ev vê tenê karê ji bo me bike. Tiştê Xwedê ji bo me dixwazê ev tenê ye, bavê me ye. Dibêje dibê ez bav im, ez şivanê qenc im. Gelek soza didê me di kitêba pîroz de. Dema em dixwînin em gelek sozê Xwedê ji bo xwe dixwînin. Tenê ev e. Ez îro bûm mirovekî bawermend, ez bûm lawê Xwedê. Daxwaziya Xwedê ji min re ez tenê jiyana xwe rû bi rojê derbas bikim, hew ev tenê ye. Ev tiştê hene rast e ev fikrê ha. Rast e lê tiştek şaş tê de heye. Ma gelo Îsa Mesîh li ser xaçê jiyana xwe ji bo me kir qurban û ji nav miriya roja sisiya rabû tenê ji bo ya xêr bidê me, tenê ya qenc bidê me? Tiştê li ser xaçê kir ji bo ya qenc tenê bigihê me? Îsa Mesîh jiyana xwe ji bo mirovan da da ku yê mirî jiyanê bistînin. Îsa Mesîh li ser xaçê xwe kir qurban da ku yê mirî jiyanê bibînin. Yanî wexta em pê bifikirin, Îsa Mesîh xwe kir qurban ji bo yê mirî jiyanê bibînin. Yanî ne tiştekî hindik e, ne tiştekî piçûcik e. Plana Xwedê ji bo me ne tenê ku ya qenc ji bo te hebe. Plana Xwedê ji bo te, Xwedê tiştê ji bo te dixwaze ya herî qenc ji bo te bê. Tu îro ne mirovekî wek te wek wan mirovê ku ne bawermend in. Tu mirovekî bawermend yanî tu lawê Xwedê yî. Tu lawê kê yî? Tu lawê yê ku bi wî her tişt hatiye afirandin. Tu layê wî, tu qîza wî. Heger bi rastî ew şivanê te bê, bi rastî ew bavê te bê, bi rastî ew padşahê te bê, naxwe daxwaziya wî ji bo te, plana ku ji bo te çêkiriye ku ya herî qenc a te bê, ne tenê a qenc. Bi tenê a qenc qebûl neke. Le'ennu tu ne mirovekî ne bawermend î. Tu mirovekî bawermend î, tu lawê Xwedê yî, tu qîza Xwedê yî. Plana Xwedê ji bo te a herî qenc ji bo te bê. Lê ez hatim da ku jiyan ji bo we hebe. Ne tenê jiyan, tevahiya jiyanê û ya herî qenc ji bo te bê. Yanê di dinyayê de bifikire, çi çi di dinyayê de heye? Heger ji aliyê kar de gerek yê herî qenc ê te bê. Ji aliyê em bêjin ji aliyê para de, aliyê meaş de gerek yê herî qenc ê te bê. Ji aliyê malbatê de gerek rewşa herî qenc a te bê. Têkiliya te bi mirovan re a herî qenc gerek a te bê. Tu lawê Xwedê yî. Bavê te Xwedayê ku erd û ezman bi gotina wî hatiye afirandin. Nabe tu tenê bi a qenc qebûl bikî. Ne a herî qenc ji bo te ye. Yanî ku em bêjin zêr heye û zîv heye. Tu lawê Xwedê yî, ji bo te zêr e. Newa neraja bi zîv qebûl neke. Li pêşiya te ye zêr heye û zîv jî heye. Lê raja zêr, zêr ji bo te ye. Xweda dibêje dibê ji bo ya herî qenc a te bê, ji bo ya herî qenc a te bê. Bavê me yê ezmana lawê xwe yê tenê şand da ku em bi wî jiyanê bibînin. Bi Îsa Mesîh em jiyanê bikin. Bi Îsa Mesîh. Kitêba Pîroz ji me re dibêje Bavê me yê ezmana lawê xwe ji me re kir, diyarî me kir, Wehebena ibnehu, diyarî me kir da ku em jiyana herî qenc em bistînin. Jiyana herî qenc a me bê. Di wî de, di lawê Xwedê de ji bo me hemû tiştê ê herî qenc di wî de hene. Di Îsa Mesîh de hene. Ewî soz da me. Bala xwe bid soza Xwedê. Dibê ez aştiyê didim we. Aştiya xwe ez didim we. Îsa Mesîh dibêje ez aştiyê ji we re dihêlim. Ez aştiya xwe didim we. Temam dike û dibêje ne wek ku dinya didê ez didim we. Leyse kema yu'til alem u'tikum ena. Ne wek ku dinya didê. Dinya dibe ku tiştê qenc bidê te. Dibe tiştê rojbirojê bidê te. Dibe ku dinya karekî bidê te ku biriya wêna tu karî bê jiyana xwe rojbirojê derbas. Yanî tu tu destê xwe li ber kesekî venekî. Lê Îsa Mesîh Kitêba Pîroz ji me re dibêje, Bavê me ezmana lawê xwe diyarî me kir da ku em di riya wî re tevahiya jiyanê bistên. A herî qenc ji bo me bê. A herî qenc ji bo me bê. Îsa Mesîh dibê, Tiştê dinya didê ez nadim. Ez ê herî qenc didim. Dibe ku dinya xemgîniyê bidê te. Dibe ku dinya zulmîtiyê li te bike. Dibe ku dinya te bêşînê. Dibe ku dinya te birîn bike. Dibe ku dinya çavê te bigirê. Dibe ku dinya bihêle ku tu ji her kesî qut bibê. Lê Îsa Mesîh ne vêya didê te. Îsa Mesîh yê herî qenc didê te. Yê herî qenc ew didê te. Di Îsa Mesîh de hemû tiştê ê herî qenc ji me re di wî de hene. Çima? Ji ber ku ewî Ew ji nav miriya rabû. Çawa ji nav miriya rabû? Bi serkeftin. Mirin mexlûb kir. Wî mirin mexlûb kir. Bi rihê xwe yê pîroz ji nav miriya rabû, îcar wexta ke em di Mesîh de bin, ew serkeftina ku Îsa Mesîh pê mirin mexlûb kir, îcar li ba me heye. Îsa Mesîhê me, Bavê me, ew ê ku ji bo me xwe kir qurban, ne li ser xaçê ye. Ji ser xaçê daket, ket tirbê û roja sisiya ji nav miriya rabû. Ew ji nav miriya rabû yê mirin mexlûb kir. Îcar ev bavê te ye, ev şivanê te ye, ev dostê te ye, ev hevalê te ye. Ev ê ku tu di wî de yî, tu di wî de jiyan dikî. Wî mirin mexlûb kir. Wî her tiştê xerab mexlûb kir. Îcar ew di dilê te de ye. Heger ew di dilê te de be û jiyana xwe tu bi navgîniya wî derbas dibikî, gerek e yê herî qenc îcar ê te bê. Gerek yê herî qenc yê te bê. Pir mirov hene yê ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh anîn, ji ber ku baweriya xwe bi wî anîn wek xilaskarekî û jiyan standin. Lê jiyana we wek jiyana mirovê ku ne bawermend in derbas dibe. Jiyana we û jiyanê mirovê ne bawermend wek hev e. Gelo çima? Ji ber ku ew ne di Îsa Mesîh de jiyan dikin. Ji ber ku têkiliya we bi Îsa Mesîh re pir kêm e, pir kêm e. Ji aliyê gotinê de gotin nayê xwendin. Ji aliyê bihîstina gotina Xwedê de nameyên Xwedê ê ku li dêrê tên gotin, ê ku bi riya xwişk û birayên xizmetkar tên gotin pir kêm dibîsin. Têkiliya we bi Xudan Îsa Mesîh re pir kêm e. Nexwe yê çawa karîbin ya herî qenc bistînin heger têkiliya we bi Xwedayê we re pir kêm e. Bi kaniya jiyanê re têkiliya we pir pê bi wî re pir kêm e. Yê çawa karîbin tevahiya jiyanê, çawa karîbin yê herî qenc di jiyana xwe de bibînin? Nikarin. Ew Îsa Mesîhê ku ji nav miriya rabû ê ku mirin mexlûb kir, têkiliya we bi wî re pir kêm e. Ma ew ê çawa jiyanê mexlûb bikin? Ew ê çawa kêmasiyên di dinyayê de mexlûb bikin? Helbet nikarin, ji ber ku têkiliya we bi wê kaniyê re pir kêm e. Yuhena ji me re di Încîla xwe de dibêje dibê yê ku bila û bawer bike jiyan jê re heye. Yê ku bila û bawer bike, bila wî Xwedê bawer bike jiyan ji bo wî heye. Û ji me re jî dibêje dibê ev jiyan Jiyana ebedîn ev e, kîjane dibe ku te nas bikin, tu Xwedayê rasteqîn û kî jî û Îsa Mesîhê ku te wî şand. Çawa tê wî nas bikî? Gotinek heye dibe ma tu filan nas dikî? Dibe erê. Dibe ma têkiliya te bi wî re heye? Na. Ê dibe na xwe tu wî nas nakî. Îcar em jî heger Îsa Mesîh dibe ez im rê rastî û jiyan, heger em têkiliya me bi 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 jiyanê re tune bê, bi Îsa Mesîh re tune bê, naxwe jiyana me tune ye. Naxwe a herî qenc helbet yê di jiyana me de tune bê. Em û mirovên nebawermend jiyana me yê wek hev yê wek hev bê. Xwişk û birayê min, plana Xwedê ji bo me, plana Xwedê ji jiyana te re ne tenê ku tu a qenc bibînî, ne tenê tu jiyana xwe rû bi rojê derbas bikî. Îsa Mesîh Ne tenê vê ji te re dixwazî. Îsa Mesîh li ser xaçê xwe nekir qurban da tu bêjê a ku ji aliyê Xweda de tê bera xêr bê. De Xwedê ya bi xêr bike. Na wî na xwe nekir qurban tenê ji bo ku tu lo bêjî. Wî xwe kir qurban da ku tu bêjî ya Xwedan şikir ji te re. Ji ber ku ya herî qenc ji bo min e. Dawid dibêjê dibê lê xêr û xweşî yê timî li dûv min bê. Xeyran we rehme yetbeanenî. Kengî? Hemû rojên jiyana min. Yanî di xweşiyê de û di nexweşiyê de. Dema ku hebê û dema ku tune bê. Di firehiyê de û di tengasiyê de xêr û xweşiya Xwedê yê di jiyana te de hebê. Ev e tiştê ê herî qenc ê ku Xwedê ji te re dixwazê. Ê herî qenc. Çavê xwe li ser wî bihêle. Timî bera fikrê te li ser Xwedayê te bê. Di xweşî û nexweşiyê de, bera fikrê te ev bê, Bavê te ji dev te bernadê. Xudan Îsa Mesîh xwe ji bo te kir qurban ne ji bo ku ji dev te berdê. Heger tu destê wî bernedê, ew qet destê te bernadê. Heger tu xwe jê dûr nekê, ew qet ji te dûr nakevî. Îsa Mesîh xwe ji bo te nekir qurban. Îsa Mesîh qelenekî pir biha di ber te de neda, da ku tenê ya qenc ji bo te hebê di dinyayê de. Îsa Mesîh xwe kir qurban da ku tu tevahiya jiyanê bistînî, da ku a herî qenc ji bo te bê. Bala xwe pê, bala xwe bidiyê de. Mirovê ne bawermend jiyana we a roj bi rojê derbas dibe û bawer bikin ji wilo bêtir jî. Lê heya demekê ye. Îsa Mesîh heger xwe kiribê qurban li ser xaçê xwe ji bo te kir qurban heger tenê da ku jiyana te wek jiyana ê nebawermend bê naxwe Îsa Mesîh tiştek nekir. Naxwe Îsa Mesîh ji bo te tiştek diyar nekiriye. Qenc pê bifikire. Îsa Mesîh xwîna xwe di ber te de da. Bedena xwe di ber te de şikand. Ji bo çi? Ji bo ku tu tevahiya jiyanê bistînî. Heger tu jî di Mesîh de bê, heger bi rastî tu di Mesîh de bê, heger bi rastî têkiliya te bi kaniya jiyanê re hebe, naxwe hemû tiştê di jiyana te de, hemû tiştê ku di fikrê te de digerê, hemû tiştê ku ji dilê te derdikeve, gereke yê herî qenc be. Em ji Xwedê dixwazin yê herî qenc bi me de û bi rastî jî plana Xwedê ev e ji bo me. Îcar wek zarokên Xwedê gerek hemû tiştê ê ji me derkeve bi gotin, bi fikir, bi têkilî gerek ew jî yê herî qenc bê. Çima? Ji ber ku em zarokên wî ne. Em zarokê Xwedê ne. Em zarokê ê ku soz daye. Lê lê ez hatime da ku jiyan ji bo we hebe û tevahiya jiyanê û ya herî qenc a we bê. Em jî gerek bi vî rengê hanê her tiştê ku ji me derkeve yê herî qenc bê. Îsa Mesîh dibêje dibê da ku mirovên dinyayê karê we bibînin, karê we yê qenc bibînin û rûmetê bidin Bavê we esmanan. Îcar dema mirovê nebawermend jiyana te bibînin, bibînin ku jiyana te a herî qenc didê, hemû hemû tiştê ji te derdikeve bi fikir û bi têkilî, bi axaftin, bi hemû tiştî yê herî qenc in, yê wê dema hanê rûmetê bidin Bavê me ezmana. Bera jiyana te, bera fikrê te ev bê. Xwedê ji bo te ya herî qenc dixwaze. Bi tenê a qenc qebûl neke. Tenê a qenc qebûl neke ku di jiyana te de hebe. Yanî ku aştiya te hebe rojkê û deh roja tune bê, bê qebûl neke. Gerek aştiya te her roj hebe. Heger karê te hebe û karê te jiyana te ro bi rojê derbas dike, pê qebûl neke. Gereka karê te dikê yê herî qenc bê. Tiştê ji karê te tê ji bo te gerek yê herî qenc bê. Hemû tiştê di jiyana te, hemû tiştê ku ji dinyayê ji te re tê, madem tu lawê Xwedê yî, madem tu qîza Xwedê yî, qebûl neke ku tenê ê qenc bê. Lê bigere ku ê herî qenc bê. Têkiliya mirovan bi te re, axaftina mirovan bi te re, qebûl neke ku tiştekî derbas dibê. Na, qebûl neke pê. Bere ê herî qenc bê. Û ne tenê ê wa ji te re, ê te jî ji bo wan e. Axaftina te bi wa re, têkiliya te bi mirovan re, tiştê ku tu bi mirovan re dikê gerek yê herî qenc bê. Kitêba Pîroz ji me re dibêje dibê, Hemû karê ku hûn dikin, hemû tiştê hûn dikin, hemû tiştê hûn pê difikirin, bila çawa bê? Bila wek ku hûn ji Xwedê re bikin, ji mirovan re jî bilo bikin. Tu karekî dikê, pê bifikire ku tu ji Xwedê re dikê, ne ji mirovan re. Yanî ez ê çawa bikim heger ez ji Xwedê re dikim, ez ê karekî herî qenc bikim. Ez ê tiştê herî qenc diyarî Xwedê bikim. Îcar wilo bi mirova re jî bikim. Tu çi axaftinê bi Xwedê re diaxivî? Bi wê axaftina hanê, bi wî bi wê rengê axaftinê bi mirovan re jî biaxivî. Çima? Ji ber Xwedê vêya ji te re dixwazê û Xwedê dixwazê tu jî vêya bi mirovan re bikî. Amîn. Xwişk û birayê min, plana Xwedê ji te re Ne tenê a qenc ji bo te hebî, ji bîr neke, Xwedê dixwazê ya herî qenc a te bê. Ji bilî a herî qenc pê ve qebûl neke. Tiştê ji dinyayê ji te re tê, tiştê tu bidê mirovan, ji xeyrî vê ya pê ve qebûl neke. Ji ber ku ev plana Xwedê ye ji te re, ev daxwaziya Xwedê ji bo te ye wek lawê Xwedê, wek qîza Xwedê, Xwedê vê ya ji te re dixwazê a herî qenc a te bê. Emîn. Werin bi hev re şipiya bisekinin û em spasiya Xwedayê xwe bikin. Xwedayê me ê ku her tiştê ê qenc ji bo me dixwaze. Çavê xwe bi min re damirîne, bêje ya Xwedan ez te spas dikim hîbavê min. Gelek spasiya Xwedanê ji ber ku plana te, daxwaziya te ji bo min tevahiya jiyanê û a herî qenc a min bê ya Xwedan. Ez te pîroz dikim hîbavê min. Ji bo soza te. Ji ber ku tu bi rastî şivanekî qenc î. Tu bi rastî ya Xudan tu bav î. Ez pir ezîz im li ber dilê te. Tu bi a herî qenc difikirî ku a min be ya Xudan. Ev daxwaziya te ye ji bo min. Bavê min ez dua dikim ku tu derfetê bidê me teva. Wek zarokên te. Ji ber ku ya Xudan em zarokên te ne û ji ber ku daxwaziya te ji me re a herî qenc e, em dua dikin ya Xudan ku tu wê derfetê bidê me ku em jî karîbin. a herî qenc, bi axaftin, bi têkilî, bi hemû tiştî ya Xwedan ê ku em bi mirova re dikin, em a herî qenc bikin ya Xwedan, wek ku em ji te re dikin. Em wisa ya Xwedan ji mirovan re jî bikin. Bere navê te pîroz be ya Xwedan. Bere ya Xwedan mirovê derdora me karê qenc ê ku em dikin bibînin û rûmetê bidin te hîbavê me ya ezmana. Gelek spas ya Xwedan te îro bi nameya xwe em pîroz kirin. Te bi axaftina ku te ji me re kir îro ya Xwedan te em pê pîroz kirin. Em dua dikin em ew mirovê ku gotina te dibîsin û pêk tînin. Bibe bingeha jiyanê ji bo me hî Xudan. Bila navê te pîroz bê, çimkî ya Xudan ti dengê me dibîsê timî û ti pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be hî Xudayê me, ji aniha heya dawiya dinyayê. Emîn.